Encûmena Cîbicîkar a Kantona Reqa projeyek ji bo geşkirina karînên karmendên Rêveberiya Xweser dest pê kir û dê proje heft mehan dewam bike. Di çarçoveya projeyê de îroj yekem panel li Reqa hate lidarxistin û tê de aliyên rêveberî, pêşketina kar û geşpêdana tewrî û pratîk her wiha branşên perwerdeyê hatin nîqaşkirin. Proje destpêka meha Îlûna borî hate destpêkirin û dê heft mehan dewam bike û dê tevahî karmendên Rêveberiya Xweser beşdarî panelen di nava projeyê de têne dayin bibin. Armanca sereke ji projeyê jî geşkirina karê sazî û desteyên Rêveberiya Xweser e. Karê projeya geşkirina karînan heft meh in. Ji dîroka yekê meha nehan sala 2024 an dest pê kir û dê sih û yekê meha siyan ya sala 2025 an bi dawî bibe. Ji xwe ev projeyeke girîng e. Ew jî ji bo geşkirina karînên karmendên nava saziyên rêveberiya xweser e. Proje gaveke balkêş e ku Encûmena Cîbicîkar ji bo avakirina karmendên rêkxistinkirî û rêveber ku bikarin karê saziyên rêveberiya xweser bi giştî bi pêş ve bixin li dar xistiye. Projeyên bi vî rengî pir girîng in ku nexşerêya bernameya vê projeyê destnîşan kiriye û li gorî prensîp û bingehên cîhanî ne.